Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em werene bi xelekek nû ji bernameya jîngeha me. Xeleka me îro gelekî giring e, em ê bêtir balê bikişînin li ser meştela Şehîda Barîn ya Dara û ya Gula li bajarê Qamişlo bi me re bin dûr nerin. Berê temaşevanê me derbarî mijara me anha di mêvan li gel me ne, mêvana me yî destpêkê Rêzdar Amal El Ehmedê, Rêvebera Jîngeha Bajarê Qamişloyî him jî Rêzdar Semer Bineyayî, ew jî Rêvebera Meştela Şehîd Barînê hûn bi xêrê hatine. Belê. Rêzdar Amal em ji ba te dest pê bikin. Em anha li Meştela Şehîd Barînin xwe em li bajarê Qamişlo ne. Em behsa vê meştelê bikin. Ev meştel kengî hat damezrandin, kengî hat tesîskirin? Bi rastî ev meştel ji bo haziya wê di 2016 heya 2017 hat hazirkirin. Destpêkê yanî haziriya vê meştelê me yanî teqrîba salkê heya me ev haziriya vê meştelê kir. Belê rêzdar te behsa dema vê meştelgehê kir. Ev meştela li vê de li bajarê Qamişlo. Lê giringiya wê çi bû û çima jî we li bajarekî wek bajarê Qamişlo we ev meştel çêkir? Bi rastî şitilgeh li her bajara hene ema li bajarê Qamişlê jî ji bo zêdebûna dara me çêkir, ji bo weke dibê cew safî dike, ji bo yanî piraniyê xweşikbûna bajar jî ev jî gelekî girîng e ji bo Millet yanî me jî me li Qamişlê me ava kir ev şitilgeh. Yanî em jî anha kam dara em wilo didin. Yanî merakizê xwe em de ji bo çi ji bo xweşikbûn di Qamişlê yanî piranî jî av jî di vir di pir heye. Pirê ji bo wilo yî. Belê te got te behsa avê jî kir û dema hûn dara jî din çiqasî gel tê teşcî'kirin li gorî hûn dibînin gel muşecî'e ji vê riyana Yanî vî tiştê hanê çawa dibîne? Berê gelkî muşecîe çawa yanî bi kêf tên racin darê xwe û yanî bê yanî bê temen jî didin racin darê xwe dibin yanî bi kêf weka hineka jî me got yanî av jî di vir de pir û ji bo xweşikbûnkê jî berî hineka jî me got xweşikbûnkê jî dide bajar û ji bo piraniyê jî yanî yanî ba jî safî dike. Yanî çiqasî şînkayî hebe, çiqasî keskayî hebe baş. Muqaysî gelkî xweşik û gelkî. Fêdak pir yanî giringiya wê pir ji bona jîngehê heye. Ji bo jîngehê heye. Belê. Rêzdar Semer em werin ba te. Tu bi xwe rêvebera meştelê yî. Iqbalê tu çawa dibînî û gel tê nayê û gelo hûn çawa didin gel? Îro ro meselen yek dixwaze darekê bibe hûn çawa didênî? Bi rastî ana wek şitilgeha me yanî îqbal gelkî baş e aliyê xelkê sivîl yanî gelkî tên cem me. Ji ber merkez yanî meştela me reîsî merkezî yê di mintîqê de û esarê vê dekê jî remzî ne. Yanî aniha gorî meşatilê din cem me yanî em teqrîben dikaribê em diwezein ji heme meşatilê xas re yê li mintîqê de. Û ji bo meselen aniha wek saziya wek cihê am wek meselen Li harekê hedîqawa hebe, li komîna be evana giş yanî em belaş didin milet. Yanî tensîqa saziya jî bi wir heye, dema tên dibêje ev beşê dara ji mer pêwîst e, ev beşaya, ev newaya ji mer lazim e, hûn wan dara didin wan. Li gorî meselen li gorî îmkaniyatê xwe çi tê ê li cem me gelek hebin, çi tê zêde hebin em gişî yanî diwezîn ser saziya, ser cihê am. Di tensîqê teban bi belediya Qamişlê re û belediyatê din re jî ne besê Qamişlê re yanî ji heya ji muqataa Cezîrê gişî em diwezîn. Bêtir kîjan dara dibin? Yanî tu li vir û tu bi xwe dişopîne li gorî nerîna te û li gorî ev demek ku ev meştelaya heye bêtir gel sazî kîjan dara dibin û nêzî kîjan daran? Bi rastî anha ê ku mecanî em didin bêtirî xwe hîracî ne û gulê cûrî ekterşî merxûb e û hîracî ji ber ku yanî li hedîqa ev girîng in. Ema milet tên hinek şê saloniyata ji xwe re dibin, mûsimiyat ji xwe re dibin, zînê zînê daîmî dibin, zînê mûsimî hewliyata jî ji xwe re dibin. Yanî milet her kes wek dibe ew daxwaza wî çi ye li gorî xwe dikire. Ema ê me ne yanî bêtirî xwe hîracî dibin. Û darê gulê gulê daimî weke cûrî ekterşî dibin. Hûn hineka ji wan bi nirx didin, bi pere didin û him jî ji wan evê hîra jî te behsa wê kir. Evana bêtirî wê ya hûn wilo didin gel ji bo teşcîek ji gel re çêbibe. Wekî din çi dar li ba we hene? Ez dixwazim beşê dara bi awayekî berfireh tu ji me re bêje û heger dikaribe bi kurtayî jî tu beşekî bêj heger dirêj bi tu bixwaze tu bêje wê gelekî baş bi ji bo temaşevan jî nas bikin bê çi dar li meştela Şehîda Barîn hene. Anha dar ê me cem me 5 5 eqsamê me hene. Hîracî cem me hene û musmir cem me hene. Zînê daimî cem me heye û saloniyat cem me hene û hewliyat cem me hene ew mûsimiyat. Musmir em bêtirî xwe em heme wek dibên heme cûreyan tê naşixulin. Tenê ê ku zû yanî zû mezin dibin em tenê dua dişixulin ji ber ku mismir tedî ino demek baş şêr divê yanî meşatir mutexesis şêr divê û demek dirêj şêr divê heya ku mezin bibin. Yanî em wek tirî em karin bêjin ji aliyê ê mismir em karin tirî dişixulin tê de em hinara hejîr belût yanî evana tenê ê mismir. Ema ê din dikaribê ji yanî heme esnaf yanî dikaribê 80 sedî ji esnafa li cem me hene. Te behsa ê tirî kir, ewaya temenê wana çi ye, emrê wana çiqas heye? Yanî him dar ana li gel we hene, temenê wana biçûk e û him jî temenê wana mezin heye. Lê darê bêtir li gel we merxûb ê kîja temenî ne, kîjan emrî ne? Mesela du salî heye, sê salî heye, çar salî heye. Bi xwe yanî milet em şiwar dibêjin dar çiqas biçûçik bi şiwer baştir yanî hûn bikir. Ema Çima rêzdar? A biçûçik bikun yanî tu cewê bixehîrîne cewê meştelê tu wê derxîne têxe cewekî din de yanî mezin di biz û te re necih cewê gelkî lê naqulpe. Ema dara git bi emrê na sê sal çar sal bi yanî ewidî cewê meştelê îhtîmama meştelê axa meştelê tu çilo yanî axa wê na diguherit Tu çilo cewê wê dixeyirînî yanî gelek derba wek dibêje darin te keyf nabin yanî bi cewê nihira yanî wek bi nisba feqid heye. Ji ber wilo ve em heya ji me tê em şîreta li wa dikin dibê dar çiqas çûçik bi baştir ji we re ema hinek şê yanî li mezinbûnê yanî dar çiqas mesela mezin bi ji war xweştir e baştir yanî çima heya ge tirî bide mesela çend sal e na ez ê bibim cahiz bi yanî. Rêzdar dema we dest bi meştelgehê kir, Meştela a bajarê Qamişlo taybet a ana em lê ne. Zehmetî hebûn ya na û çi ji wer bû zehmet? Bi rastî zehmetî negin yani te xwedê gava te meştelkê ava dike zehmetiyê gelek tiştayê derkeve. Zehmetî ji aliyê avê ew zehmetiya tu bêj tune yî. Ama ji aliyê karmendê ê di hundirê vê dişixulin bi rastî karmend hindik in. Yanî ev meştela me bi hacetî Dor sed karmendîn anhaka 18 ne 20 in ev tenê tê çuxul yani em zehmetî di vî alî jî dikişînin. Belê zehmetî di vî alî de heye aliyê karmenda. Karmenda. Wekî din zehmetiyê din hene. Te behsa avê kir av baş. Av baş e. Av heye. Av baş e. Yani diqedî yani em av didin bes aliyê karmendan wek anhaka me got zehmetî tê Bi rastî em dibînin. Belê. Iqbal jî heye li ser meştelgeha we û gelek dar jî lê hene. Bala em lê gelek gul jî hebûn. Destpêka em hatin meştelgehê me bala xwe dayê bêtir rengê gula heye. Ew gulana bêtir beşê wan hene yan tenê mûsimî ne yan mehane ne yan çawa ne? Bi rastî Wek danheka di meha buharê yanî piranî ê mûsimî ne. Yanî di çend meha de xwe gulê xwe gul didin û yanî yanî rengê wa jî gelkî xweşik e û hene jî ê salane yanî wekaneka tu bê ê cûrî jî hene yanî ew jî di di meha buharê de ew jî dibişkivin yanî gulê xwe vedikin yanî piranî di meha buharê de yanî giş reng didin. Bêtirî wana meha buharî. Çima bêtir buhar? Ez dixwazim behsa wê bikim. Şerê gul dibişkivê ya na? Gul dipişkiv û nih rengê xwe derdixe. Yanî nih rengê meştelê yanî gulê xwe gulê xwe reng dide. Yanî Ji bona wê hûn bêtir buharî ew jî çend dema yanî çend meha û dema wê çiqasî dirêj dikî yanî du mehin, sê mehin, çar mehin gelek temaşevan dixwazin vê jî nas bikin. Çar çar meh xweşik heye yanî. Çar meh. Ew gulê mûsimî yanî di rengê xwe dixweşik in. Piştî çar meha yanî ew germa zêde bi ser wa tê yanî ew jî her bi her yanî wextê wan xelas dibe. Û piştî wê dema dema wan xelas bû wextê wan xelas bû hûn dewsa wê tişkî din datînin ya na ya ne dema wê yî? Na nema dema wê îca dîsa jî wek dîsa li hevdu vedigere heya îca buhara di. Dîsa buhar tê em haziriyê wê dikin berî wê em haziriyê dikin em bizirê xwe datînin di meha di dua îca Gulê me gul dibişkivin. Rêzdar Amal behsa beşê wan kir. Beşê wan bi çend beş in, bi taybet li Meştelê. Lê navê wana çi ye? Beş û nav gelo ferqiyê dike ya na? Anha wek Hîracî bi xwe îsal me gelek esnaf çandin bes hîna wek bizirin yanî hîna derneketine xweşik yanî emrê wan gelkî biçûçik in. Me esnaf gelek çandin ama ê gelkî pir cem me hene efes heremî cem me pir e. Ser û firêj cem me heye ew şêrbên ser û kebîr sîmar ser û amûdî li cem me heye. Ez derext ew şêrbên şemsiyê ew jî cem me heye. Şewar bi siltan ba me heye. Yanî sinober, sinober hîracî li ba me heye, sinober musmir hinkî te'eb li mentiqa me. Kîna, kîna jî, kîna ana haliyên li cem me tune ne bes em dihewlîn em wê jî zêde bikin li ba xwe. Esnafên nih me çandin îsal wek akasya, wek sidir, wek morînga, wek cakrenda ev esnafên dar li mentiqê gişî tune ni vana. Ev nih me bi zirê wa nih anîn cem xwe. Me îsal nih çandine. Heta bizirê wek bê ser û lêlendî me çandî, sedr û îtalî me çandine. Yanî gelek esnafê vana şir bêjin hîracî. Ana bi nisbê ji hewliyata re ya mûsimiyat teqrîben me esnafê hecîn gelek çandin û ê beledî jî me çandine. Wek qirinfil, timisemekê, adalya me çandiyê, hircayê me çandiyê. Yanî gelek nezlê me çandiyê, status yanî esnafin gelek gelek ji mûsimiyata me çandine. Hinek him beledî jî û him hecîn jî. Heta iqhuwan wek beledî iqhuwan me çandine. Iqhuwan tacî me çandî, iqhuwan tibbî me çandî. Şaşat şêr dibêjin ew jî noek noek ji iqhuwan e. Yanî esnafê beledî jî me pir çandine. Ama bi nisbê ji ê daîmî cûrî me çandine, yasmîn me çandine. Vana şêr bi zînê daîmî. Yasmîna spî, yasmîna yasmîna zer. Û cûrî siltanî, cûrî eraşî, cûrî cûrî milewen, cûrî qezemî evana giş esnafê gil ba me hen û me çandine. Û ji xeynî wan jî hene yanî zînê daîmî wek Umm Keltûm heye, lantana li ba me heye, mekhelê, kenfûşê evana şêr dibin zînê daîmî. Yanî ji xeynî wa pirtir jî hene bes cûrek pir in. Belê navê wana bi rastî pir e û te hefz jî kirî, te ezber jî kiriye. Lê ez behsa ewa bêtir darici, bêtir qebûl dibit nava civakê du bêtir civak û gelê me wê dibê. Kîja new'e, kîja beşê? Bi rastî yek terşî tên mecnûnê dibin cem me, merxûb gelekî û cûrî bi cemî enwaê xwe merxûb bi, piranî jî cûrî qezemî yanî ew merxûb bi. Cûrî adî jî merxûb bi, eraişî jî merxûb bi. Ekterşî yanî cûrî yasmîn û mecnûnê ev ekterşî yanî merxûb bi. Evana ê salane ne ya Ê demekê ne em bêjin dema mehekê di meha Na na ê salane ne her dem in van. Ewana cî di gul lê dikevin ya heta ew daraya dirêj dibe gul lê dikevin. Ên hana heseb hene enwe meselen cûreyên hene salê di derba sê derba gul didin. Yani Kîja dem û dem? Ana ceme wek kezanya heye gulek heye şeş derba salê gul didî yani meselen heseb heseb ihtimamê heseb tesmîdê dimîne heseb cewê me yê Mesela gava seqem hebî yanî sêr bê derba piçkî gul zû zû gulê xwe nadin yanî darê gula gelkî zû gul nadin. Yanî ser cewê me dimîn, ser bayê me dimîn. Îsal bi taybet destpêka salê wilo hebekî baran pir hat û xweş bû jî fêda ava baranê li wan kir ya na? Çiqasî giring bû ava baranê û wekî din ava wekî din gava hûn didênê? Anha bi rastî yanî baran ji me re girîng e bes ema ême vê de yanî em bi destê xwe av didin. Yanî baran hebe tune be ema em çilo bêjin baran baş e. Pirê wan di hindir de yî. Gulê ême nîn di hindir de ew tade herî ême li cem me lê nayê ji ber ku cem me yanî di hindir de ne em îhtîmamê zêde denê em çima bes bêtirî xwe çilo bes ektirşî meselen mazot meselen mazot gava baran wana tê cemed û seqem hebe Em mazotê îstihlaka me bêtir e ji ber ku em hereqata bêtir pê dixînin a ji ber vî alî de. Ema baran û berf baş e ji ber ku mensûbê avê li cem me bilind dibe yanî sibê em zehmetî nakişînin di havînî de. Mensûbê avê li bîra cem me bilind dibe. Erd erd gava tê cotkirin. Erda ziwa ne wek erda yanî ne wek erda wek bêxesb e. Erda têr av ne wek erda ziwa ye. Yanî baran ji mer baş e ji bo ziwayî demê pêş de di havîn de ji mer dernekeve. Erda vê de kîja erd e, kîja ax e? Axa sor heye, axa kilsê heye, axa remlê heye, gelek beşê axê hene. Lê axa bajarê Qamişlo a Meştela we. Anha ême axa me em axa sor tînin, ême em xelta çêdikin li vê dekê. Yanî biranî em axa xwe Ne axa me ji telê îstîmal dikin, ax ji derve tînin, axa sor û xelta mireml tevlî dikêne, zibil tevlî dikêne dê. Û xelta sulasî cem heye û ax xumasî heye û xelta rubaî yanî heseb bi her cûre û çi xelta şêr munasib e. Hûn simat jî dikin ya na? Ev ekîd e yanî bê semat çênabe yanî esasa meştelê tesmîd e û mukafeha ye yanî sibê çi derman çi nexweşî derkeve Derve gi şitle gi ne têr semad bû ne çi bi rengê xwe nî xweşik nade û gi nexweşî derdikevin jî teban wek nexweşî heşerî fitrî derdikevin cî de dar dimirin tedel dara tê ji ber vî ayde yanî tesmîd mukafeha esasî li cem e. Te behsa tiştekî giring kir, te behsa nexweşiyê kir. Nexweşiyê fitrî û yê çi? Nexweşiyê heşerî. Heşerî. Ewana çilo ne, ê fitrî çawa ne û çawa hûn parastina wan dara dikin jî? Niha nexweşiyê fitrî bêtirî xwe yanî ne ê derve gelkî derdikevin ê di hundir de ji ber ku rutûbet heye yanî nexweşî fitrî rutûbet derdikeve wek zibûl fiyozarmî zibûl fertîsolmî fertîsîlyom û ûbîsyom evana wek çer dibên zibûl cizûr û saq û ewraq evana ekter jî emradê fitrî yê mer derbas in û gelek enwaên din jî efen saq heye. û efanê ê di ser ewraqa xuyanî dikin. Eva na nexweşiyê fitrî ne em mukafehe dikin teban em îstar em îstemal dikin wek çi jî ji te re dibêjim rêdomîl gold em îstemal dikin him wîqayî him îlacî evana bi nisbê ji nexweşiyê nexweşiyê fitrî re. Heşerî jî yanî heşerî bêtirî xwe heşera min cem heye. Ew kur me ew çi ye we? Min wek kêzikek di biharê derdikeve. Min nişêr dibêjin. Min ekterşî dar cil cem me û carna Colorado jî cana derdikeve, cana kelbilmayl cem me heye, cana cem me fe'r el heql heye. Yanî ev nexweşiyê cem me qeward û heşerî ev ekterşî ev dar cil cem me. Rêzdar Amal tensîqa we çiqasî heye bi meştelê re? Bi rastî ew tensîqa di navbera jîngeh û şitilgehê de noteyê noteyê tensîq yanî mubaşer bi hevdû yanî çûn û hatina me jî bi ser hevdû de heyî yanî rojane yanî du carî û sê carî em digihên şitilgeha xwe. Yanî karê gê ji me re tê tê û em ji şidilgehê re radikin. Çawa ye ji me note ji saziya tên. Dawa dara dikin. Em jî li wê gorê em ji war dibê cê xwe hazir bikin. Cê xwe nîdaram nebê li ku hedîqayê li ji dervî ser munasifayê li wê gorê ew jî radibin kolana xwe dikin. Cûreyê xwe vedikin. Em jî em dirin li gorî xwe miyar dikin. Em lê dinarim nebê Ana wek ser munasefa yanî çê nabe mesela darê kîna munasefa deynî. Gelkî darê kîna dirêj dibin yanî dora hundirê wa dibe wek filînê dişkên yanî çê nabe. Yanî darin jê mesela wek tu cûrî di munasefa deyn wek tu ê. Yanî şemsî jî me bi rastî me hinek bi ser me derbas bûn me danîn. Em jî li wê gorê em dirin li cûreyê wa dinerin kolana xwe kiribin û gor ciyê wa jî em dara eyar dikin. Em tên îca em tên şitilgeha xwe em ji tewasilê bi heval Semer dikin. Min e bê çi lazim e ji ciyê war ew jî li wê gorê eyar dikin û em radikin. Em bêjin hûn mutabeat dikin ya na? Car carane em dibînin darek tê danîn piştî wê bi salekê ew daraya namîne. Kêm avê em bêjin lê miqatebûn lê tune. Di vî alî de mutabaa we çawa ye hûn çawa lê dipirsin? Bi rastî destpêkê de weka neka te got datnîn û yanî ew ihtimama tu bêjî ew pê nedikirin. Yanî ne av didan yanî divê bi kêmanî mesela te te Pirê cureyê dara te bir te çandin tê çilo divê bikê manî hema te av bide te hariskî deyne ber heya fetreya nu cihê xwe bigire ji bo zarok jî ranekin ji bo ew dar nemirin jî ji bo ew dar yanî bêheyf nerin. Xwe şarederî beledî bêtir ew jî elaqeta wê pê heye têkiliya wê Vê mijara hanî re yê. Bêtir beşê ê girêdayî wan ê dara, em bêjin yan ê jîngehê yê girêdayî şaredariyê tensîqa we û wan çawayî û hûn ji wan re dibên çi bêtir? Bi rastiya neka di hundirê belediyê de wek tu bêjî xurfak a jîngehê di wir de jî heye. Em tensîqa me û wê xurfê wê em bi hevdûr tensîq dikin yanî weka neka li şari'a. Li ser munesefa li cîkî hedîqakê am bi. Yanî par me li metar daniye. Yanî em wan bi hevdûr alîkar bûn. Li munesefa li şari'a yanî yanî em nikarin dubare bikin ema yanî Û li gelek cihat danî. Gelek cihat tensîqa me bi hevdûr heye. Yanî em bê hevdû piranî bi tişta nakin. Hûn dest bi hemla jî dikin ya na? Hemlê jîngehî bi taybet ê çandina dara. We îsal dest pê kir ya na? Bi rastî kêm e. Ema çi weka neka me ji te got notaya xwe ji me re dikin ew em dara didin û ew bi hemlê xwe vira dibin. Bes piranî em û beledî em wextê hemlak hebe em bi hevdûr alîkar in. Rêzdar hûn dest bi hemla jî dikin ya na û bi taybet îsal hemlê we hebûn yan zûyî jêrê dereng ket hinek zirûf çêbûn? Bi rastî e hemle hene. Weka neka li aliyê mezgeftê me piranî dar danîn. Daristanê me li aliyê Abra hene, li Meşûqê hene. Em darê xwe ji vir meşte ji dilgeha xwe radikin. Em dirin wir diçînin. Em li hedîqa, hedîqê am dîsa jî em yanî em dara berdewam. Berdewam. Hedîqe û deverên weke te got mizgeftê. Mizgeftê. Abra. Abra Meşûqê. Meşûqê ev ya bêtir gel dirin seyrana lê. Ev daristanê me li wir hene. Em dar dara li wir diçînin. Yanî ew jî wek wek çi daristankê mezin yanî wek xabakê yanî. Gel bi vêyarê mutecawib bi alîkar ya na yanî ya dara qut dikin çawa dikin hinek jê cana pezê xwe jî berdidînê. Di vî alî de hûn parastinê dikin, em bêjin him endamê we hene li wê de niyana. Rast e. Neka weka nek li aliyê navkurê bi rastî dema vê talê me dîn û pez berdidane. Me di riya esayîşê ê jîngehê me me ilmî esayîşê kir. Yanî ew ew jî bi karê xwe virabûn. Yanî ewana parastina Para, me parastin li wir heye yanî harisê me li wir hene. Haris parastinê dikin. Wek kaneka te got jî yanî gel bi vênan mutecawib in kêfa bi rastî ya kaneka al yê mizgeftê yanî tu zanî yanî her buhar yanî cê yanî herî xweş cê seyranî cê seyranî herî xweş yanî xelk xwe lê digirin. Xwe devera me jî yanî Rojavayê Kurdistanê bi şînkaya xwe nas kirî û him jî em dibînin di van demê dawî de gelek cûreyên dara li devera me çêdibin. Lewra divê li miqatebûn lê hebe. Lê ez behsa avê bikim. Tê avdan, nayê avdan. Berê. Bi taybet ji aliyê şaredariya de û ji aliyê we de jî. Ji aliyê şaredariyê de wela heya ji wa tê yanî texsîr nakin, av didin. Û ji aliyê me jî daristanê me jî yanî weka naka me got yanî herkî harisik li ber e ji aliyê av av didin. Ji aliyê wextê naka divê mero tecwîr bike yanî dora darê xweş bike. Yanî. Çilo ev gîha ma gîhayê di nav re çêdibin jî ew jî radikin. Eşêv dikin. Eşêv dikin. Yanî miqatebûnik heye. Ez bawer dikim gelek giyayê evê çêdibe bi taybet demê biharî wan de bandorê li dara nake. Bi rastî bandorê lê nake ema em jî çi tirsin em tirsin mesela dema havîn bi ser de tê eşk dibe yanî agirik bi wê gîhayê kev yanî bi darê gişî ket. Em ji tirsa me jî ev. Yanî ji ber wilo em dora darê xweş dikin em wî gîhayê ra em eşêf dikin radikin. Rêzdar Semer berî çend kêliya me behsa nexweşiya kir. Fitrî heye û him jî heşerî heye. Lê dixwazim bêtir balê bikişînim ser heşerî. Te behsa wê kir lê bi awayekî hindik, bi awayekî kurt. Ez dixwazim bi awayekî berfireh tu behsa vê nexweşiya heşerî bike û bêtir çi dihêlê ku ew heşera hanê were yan em bêjin ew xerakirina ku çê dike bêtirî wê çi ye? Bi rastiya niha wek meştelê de li alî bêtî plastîkî nexweşiyê fitrî cem me pir in bêtirî xwe. Nexweşiyê fitrî wek zibûl fiyozarmî û zibûl fertîsîlyomî û bîsyom ev şêr ev nav efana tên hesêb yanî efen cizûr, efen saq, efen ewraq. Yanî ev ekterşî nexweşiyê li cem me ê fitrî ev li cem me hene. Nexweşiyê heşerî bêtirî xwe heşeratê ê li cem me derdikevin men cem me heye, zubabel beyda li cem me heye, trêps cem me heye, ekaros wek enkebût li ehmer li ba me heye. Em karin çi bêjin jî hefar li ewraq cem me heye. Yanî ev nexweşiyê cem me. Te evana hinekî anîn ser ziman. Lê evana tedê li çi dikin? Li pelê dikin, li qurmê darê dikin, li qurmê gulê dikin, çawa dikin? Anham ev nexweşî hanî her kes her heşera ku tedayê şiklekî yanî. Wek ana min bêtirî xwe çilo nas dike gêrik tên ser wek şibê nedwak eselî tê ser pelê xuyanî dike ser pela wek bê îsabe ser xuyanî dike. Gêrik li bêtirî xwe yanî ew weş gêrik dibîne dizanim vê dekê min îsabe heye. Zubab el beyda ew jî kezak tehda wê bêtirî xwe ser pelê heye yanî şekrê pelê nexweşik dike. Dibe wek madak wek wek spî tê li ser ser pelê. Her nexweşîk heşerî nexweşîk fitrî bi xwe tîne. Yanî ji ber wilo ve tehda. Yanî gelekî girêdana wan bi hev heye. Nexweşîk jî heşerak din me heye şitlê şitlê ê biçûçik Ji badîrê ji saqe wê nadixwe yanî ji binî de tiqirdî. Qurmê wê. Yani ev nexweşiyê pir yani her heşeratek wek bê te'da wê na şikleke. Ana zibûlek tirşî ne baş ji ber ku zibûl yani dikare mukafeha wê na zehmet yani nexweşiyê zibûl mucered yani belav dibe yani te'del şitlê bil kamil dike yani te'de dimire. Ama yani mubîdatê fitrî wîqayî piçkî misaedê dikin û îlacî gava tu destpêka wê de tu pê hisiya tu biqusîne û tu derman lê kî dikare yani wek dibê wê şitlê înqaz bike. Ama ku piçkî demek pêş dirin yani nexweşî belav dibe û tu nikar seterê ser bike. Heta axa wê jî dibe wek dibê dilewite bi wê nexweşî. Heta axa wê na jî dibe lewitî. Carna jê darên hene tu dibînî ji nişkê di pela wana zer dibe û destpêka bişkivandina wan e. Gelo sebeba wê çi ye, çi sedem e? Anha zerbûna wê na esbab pir in. Yanî bêrî bêtirî xwe ew jî fitrî ne bes ekter şî ji avdana zêde yî. Avdana Ya zêde. ama gelkî zêde av dane. Ji ber ku zêdebûna avê wek kêmbûna avê yî. Yanî her du tade yî. Çiqasî yanî tenzîm di aliyê avdaniyê de hebe baş e. Ji ber ku bêtirî xwe yanî zerbûna pelê îhtîmal heyî ne nexweşî bijî. Yani îhtîmal hebe niqis enasir hebe. Îhtîmal heyî niqis azot şitlêr hebe. Ew hedîd şêkên be, ew enasir suxra. Yani her her pel gizer dibe ne şert nexweşî be îhtîmal niqis enasir û niqis vîtamînat be yani. Kêmbûna vîtamînata û kêmbûna azotê ev jî bandorekê lê dike, tesîrekê lê dike. Lê gul û dar divê her çend roja mero wan av bide binerîna te. Anha taban havînî şiklek e, buhara şiklek û her darek şiklek yani. Zeytûn ana em kar zeytûn cîna şê bej e. Zeytûn cîna şê be ji aliyê serê kanê wana be ji tê çandin. Ema mentiqê me wek bê hitûlatê me tirî cem me dora 150 melîmî yanî dikar bê ji cem me mehê carekê av bide di emarê sê sala pê de dikar mehê carekê tenê av bide. Yanî dikar bike mehê di care tenê. Kê emrê na piçkî mezin bibe dikar bike mehê carekê jî. Û darê fêkî? Fêkî jî şik her her yek gor emrê wî nayê. Yanî fêkî çiqas tenzîm hebe di mesela yanî avdanê de baş e. Di meşatilê ya cem me meştelê de em her sê roja av didin yanî sê roja roja çare av didin. Di cîna em dibînin xelk her sibehê carkê av didin. Yanî avdana zêde jî ne baş e. Ema ana miletê me fêm kirine avdan baş kan hero av didin yanî. Yanî ev dayî ne ne fêde ye. Û gul? Gul jî gul anha di buhara de buharê gava baran hebe heseb yanî ki baran hebe dikare av nedijî. Bes ema gi demek sê çar û pênc ro bi ser ket û û rok hebe tê cibarî av bide di biharê de. Ema di havînî de rokê ye rokê nayê. Ev meştela we mesaheta wê dirêj wilo teqrîbî mesaheta wê ya çi qasê yê û li her ciyê wê li her axa tê di hûn tişkî datînin darek bê gulek bê yan him cînin taybet hene. Teman ana vê de her her qismek û şiklek e. Eno dixweza te ser tirba wê na? Ser axa wê ya û ser her qismek her beşekî dara hûn li cîkî datînin yan hûn nêzîkî hev datînin? Na na anha cem me haliyên me qesimandiye eqsam in yanî me bêtir bilastîkî bêtirî xweş saloniyata û zînê ê hesas re û me mûsimiya cî haliyên hîna piçkî seqem heye yanî cana êvarî cewt cem bide hîna me wa dernexistine derve gulê xwe gulê me hîn tendir de ne. Di derve de jî qismê musmir li hal e, qismê hîracê li hal e, qismê zînê li hal e. Qismê bizûrata li hal e, bizûratê emrê salkê li hal e, bizûratê meselen emrê wa mestir li hal in. Teqsîma me vî rengî yanî. Em bêjin zirûf, zirûfatê menaxî, avhewayê dema guhertin tê çêdibe. Çiqasî bandorê dike, çiqasî tesîrê dike û bi taybet îsal te got gelek qira hebû, gelek avî hebû û him jî gelek caran jî me dît çawa baran bi dû hev hat yanî mecalek neda wê roka hanê ku derkeve ew jî ew dara hanê ya ew gula hanê bi karê xwe rabû dirêj jî bibe. Em behsa rewşa menax bikin û bandora wê. Anha ê me Yanî cemed û germahî. Germahî bêtirî xwe tedayê gelkî bêtir ceme heye li meştelê. Yanî germe nayê seyterekirin ser. Yanî sêr bê sêr bê şitlê me û darê me ji derve ne. Û cana şê mewcê germ tên. Yanî heraret dibe zêdî 48 heta 50. Ya veya tedel gelek dara dikin. Gelek darê me teab in û eşk dibin yanî. Ev tişkî wek dibê zerfekî nikare tehekimê pê bike. Ema wek em dibê seqem û berf li cemahat te'da seqemê û berfê ne wek te'da germê ye. Te'da wê heye bes çilo te'da wê na heye. Yanî eqlamên me hene eqlamên me li şem datînin teexur dibin heya teber'um yanî bir'umê wê na diexirin heya vedibin. Çavê xwe zû venakin. Di aliyê seqemê de û hinek gul hene jî meselen hesas in. Cemed li wan heye ema kêm in cem me yanî ê bêtirî xwe me ji derve danîne yanî No'en ma dikaribin mutehemil in. Bes a zirûfê gim nikaribin bayê, ba û germayî. Yanî germe û ba bi hev dûr tê ev ya gelkî zehmet ji me re. Yanî ev zerfek em mutehemkimê nikarin tê de bikin. Rêzdar Amal daristanê girêdayî we çend daristan in? An ku em dibêjin daristan yan mehmî çiqas in û rewşa wana çawa ye? Bi rastî daristanê me li aliyê Dêrikê Meşûqê heye, Abra heye, Mezgeftê heye, li vir li Navkurê heye. Ana berî fetrakê ji me çûn endî werê ji dor hezar darî danî. Li medresa yani te behsa daristana kir. Belê, ez dixwazim te behsa dibistana kir medresa behsa wê jî bik. Li dibistana jî di meha niha wan de bû. Me gelek daristan jî bi dar kirin. Yanî piranî me aşeyî gabar bû çend daristanê çend Li Qamişlo bûn bêtirî. Çend medreseyê dibû di hundirê Qamişlê de me dar lê danî û li li daristanê me jî îsal van haka me dest pê kirî li mezgeftê me dor distdarî me bir li daristanê me dijî hinek dar jê lazimê me deyin. Yanî ku de em dibîn kêmaniya dara hepkî tê de em texsîr nakin em dara lê çînin. Yanî em jî ji bo hedefa xweşikbûna bajar. Belê. Rêzdar te behsa dibistana jî kir û te behsa daristana kir. Lê tenê evana bêtir te behsa cîna kir ne li bajarê Qamişon weke mizgeft weke Endîwer deverên din em bêjin mîna Amûdê mîna Dirbêsiyê ji dervî bajarê Qamişo ji xwe Meştelgeha we li Qamişloyê lê ji dervî bajarê Qamişlo wek mîna em dibêjin Hesekê, Dirbêsiyê, bajarê Amûdê. Ana ev deverê te behsa wan kir bêtir li milê Tirbesipiyê bûn û li milê Dêrkê bûn. Dêrkê bûn. Ana di hundirê di bajarê Hesekê jî di ew jî Çiyayê Evdilezîzê ew jî bi rastî di vê di vî çilî de di meha niha de bû. Dîsa jî me dor 300 darkî me birin wir jî çandin di Çiyayê Evdilezîzê de. Darê ê ê kezwana bû. Yani piranî darê xwe ê kezwana hene yani me jî me dixwast yani gişayî yani bera gişê kezwana bin. Me ê kezwana jî bir me ê ser û sinober jî birin me li wir çandin. Di Çiyayê Evdilezîz. Bes yani hepkî me Êşik jî me li wir dîn û bi Dar tên qetandin. Dar tên qetandin û dibin yani tê şewitandin. Ev jî yani gelekî em ber ketin. Ji bona vê tu dibê çi? Ji bona gel ê li dara nemqate bê, ê dara jê dikê. Ji bona vêna yani gerek yani heya em darekê diçînin yani heya ew dar mezin dibe heya yani bi gelekî nû divê me li ber em li ber dikevin. Yani ev darê tên qetandin ne hindik e. Yani gerek yek ev dara ye wek wek insanekî li hember xwe bibîn. Yani çilo mesela tu vê darê diqetîn wek tu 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 insanekî dikuje. Yani gerek insan ji mebdeyê xwe rastî vê darê hat û wilo nêta wê qetandbûnê gerek piçikî tu xwe bifikirî. Ev dar ji bo çi çi fewadê vê darê hene ji bo çi ev dar hatî çandin. Yani berî mero biqetîn gerek yani tefkîrek mero jî hebe. Yanî gelek jê wê dara hanê dibînin silak yanî jê dikin dişewitînin û yan ji xwe dikin textek tiştek. Berê rast. Ji bo mesleha xwe ji bo mesleha xwe a şexsî digerin. Yani gerek tim mero li mesleha xwe şexsî jî xem nake bes ne di hemberî dara bê tu biqetîne. Ev di hundirê bajarê Hesekê dî yanî te dî ev daristan heyî. Ama wek ganeka ji bo pirsa te li aliyê Dirbêsiyê wan jî ew jî dar tê çandin. Bes li aliyê Amûdê bi Dirbêsiyê bi dar tên çandin wek anaka par me li aliyê Dirbêsiyê ew li jêr dibê bajarê Gundê jin. Gundê jinê gundê jinê par me dor 304 sidarî me bir wir çand. Yanî kîja dever ji me bê xwestin û em bibîn kêmdar e yanî em tê texsîr nakin. Belê. Ji xwe ew deveraya Jînwar. Jînwar. Gundê jê dibê Jînwar yanî me çû ziyaretî wir jî kir yanî bi rastî gelekî gelekî xweş e. Him jî xwezayî û him jî xwezayî û jin û girêdana wana bi hev heye. Bi hevdû gelkî girêdayî. Ji bona ev kesê ku dara qut dikin ji xwe te behs kir lê wek tewiyê hûn tewiyakê hûn didin wana hûn nadin wana em bêjin carna jê mero der dibistana him car carane jî Saziyar tê diyarkirin. Hûn di vî alî de hûn kar dikin, hûn xebat dikin ya na? Bi rastî di aliyê tewiyê de di riya komînar hevalê me Hesekê te dî ew mekteba a mudîriya me a jîngehê li Hesekê jî heye. Di riya komînar ew jî tewiyê didin. Di riya dibistana jî. Tewiyê didin ji bo zaroka jî çilo ev dar tê çandin tê çilo lêm qate bi tê çilo tê hîfazê ser bike ji bo ew dar nemire di vir de jî tê de ama ew darê tê qetandin yanî bi rastî em dijî vanan yanî anaka dema vê talê me esayîşê me yê jîngehê jî çêbûn ji bo vê ne ji bo qetandina dara bû ji bo yanî piranî ji bo gelek tişta bû. Rêzdar Semer me destpêka bernamê me ji ba Rêzdar Amal dest pê kir lê herî dawî ez dixwazim dawiya bernamê ji ba te bi. Lê li gorî nerîna te li miqatebûna li dara û gula divê çawa bi û him jî ji bona meştela we meştela şehîdbarîn divê pêşeroj çawa bi? Bi rastî ana me yanî pêşerojê xwe me dayî pêşiya xwe em em bêtê xwenî plastîkî wana em gişî em meştel jî bêtirî xwe meştel jî giştî jî em em tiriq rê li hedîs tê îstemal bikin hem ji bo nexweşî jî dernekim hem ji bo avê wek dibêm avê kêm îstemal bikin û hem di hundirê bêt plastîkê de yanî çiqasî tiriq rê li hedîs îstemal bikin yanî fêdayê naş nebat bêtir heye. Hem efan dernakevin, hem wê rey muntezem be, hem wê nexweşî dernekevin. Yanî ev pêşî pêşerojê xwe me ev dayî pêşiya xwe. Û tişkî din jî me dayî ino zehmetiyên bi rastî gelkî dikişînin jî bizrê bizrê merûf bizrê ê hecînî merûf şimer nayî yanî gitên gelkî bi zehmetî dikişîn heya şimer tên. Yanî hemi hemi bizrêk îstemal dikin giş bizrê beledî û întac mehelî ne. Yanî em dixwazin bizirin hecîn ji derve bînin û esnafin wek bê mezderkî merûf be ji bo ji bo gula me û ew dara me jî çikî baş derkeve. Ji ber ku esasa darê yanî bizir e. Gotina dawî ji miletê xwe re yanî ekter şî kî dilî wî dihebe nebê hewşa min tune nevê yanî dikare li berkona xwe dikare dilê xwe te tê dihebe dikare berkona xwe bike wek hedîqa kiçûçik ji xwe re yanî anha nema Wek berê heye yanî ev demê yanî çend salê dawî de yanî gelkî aliyê tecîr yanî ez bêjim miletê me yanî hişyar bûyî gelkî ji vî alî de dibêne heta li berkona jî tije dar bûn heta gek wek dibê sethê malê jî karin dara biçin kar bikin hedîqakê li gorî xwe. û werin cem me li meştelê yanî cem me li vê de esar remzî ne gelkî mecanî ne û ê dilî tê de hebû pêr tune bijî yanî bera wek dibê kula xwe nexwe bera werin cem me. Belê hêviya me jî ew e ku bêtir gel li xwezayê û li daran qate be. Gelek spas ji bona te Rêzdar Semer Bineya, Rêvebera Meştela Şehîd Barîn. Gelek spas ji bona te jî Rêzdar Amal El Ehmed, Rêvebera Jîngeha Bajarê Qamişlo. Temaşevanê me hûn jî mînin di nava xêr û xweşiyê de.